ندن دوره گشتیه ولات پرور آکورد دزگهین سیویل و اقدورین سیاسی ین کرد به هفدو ره هلوسته که بگرن. حسن kösen کردستان 24 دیاربکر بله تماشاوانین هیچ کردستان 24 دیاربکر حریم کردستان بله تماشاوان سالی بدرخان چاودێری سیاسی باکوره کردستانی جمردینه لگل منه دنباش که محمد صالح محمد صالح نها ایرو 400 روشنبیر نونرین رخصتین سیویل دموکراتیک سیاسی لدیاربکر برتک نرازی بون لحنبر کریارین پکک نیشاندان هر وها دوی ریزیده بیجک و حمی آلین سیاسی ین دروی پکک و هاویر دورا پکک او نرازی بون دا آسا هری برزده نیشاندانه دبیجن پکک دوی سروریا حرمان کردستانی بناسه الگورا بحوریاتا پکک دی گوه بدوی حلوستا کرد ev daxuyaniya van rewşenbîran van aliyên siyasî nûnerên partiyên siyasî saziyên medenî gelekî mühim bû bes di nezera min de kemûkurtiyên vê daxuyaniya wan jî hebûn çünkü bi salan e yanî PKK kiryarên Rûsa dike û ev nûner partiyên siyasî rewşenbîr jî van daxuyaniyan belav dikin lê ji bo ku bankek bihêz were kirin divê bêgotin ji PKK re ew kesên êrişî pêşmerge kirine wan radesî hikûmeta Herêma Kurdistanê bike bila werin darizandin ew kesên boriya neftê ya petrola Kurdistanê kirine armanc werine dadgehkirin yanî PKK di roja êrişa bo ser pêşmergeyan de eşkere kir ku wê ew kiryara li xwe girt û got me ew kiryar kiriye piştî wê bi du rojan jî di daxuyanekê de dibêjin em ji ber rodana vê biyarê gelekî xemgînin mesele ev e yanî mühim ew e ku heger aliyên siyasiyên Kurdistanê giring e daxuyaniya wan lê gelekî jî kemûkurtî tê de hene gelekî mühim e Keke Muhammed Salih nuha babetek heye gelek diraya giştiya Kurdî de li ser tê rawestandin. Nuha PKK لگل پلاتفورمین ترکان لگل پلاتفورمین عراقی لگل پلاتفورمین ایرانی ین سوریه برزداری به دانستاندنکی تولرانس حرمتکی مزن لگل واتف دگره حتی وادکی برپرسیارین ریخستنین خو وادکی نونرین ریخستنین کو او اداره دکه مثلا لباکر خلق دی چی دنگ دی دیوانا نها جبو چه PKK ریزی لی رaya گشتیا کرد ناگری حرمتا دیتن حزد حلوستی کردی ورناگری براستی اف پرسکا گود رaya گشتی ده گلکی لسرتی راوستاندن ev pirseke gelekî mühim bû ku te anî rojevê destê te xweş be Birêz Cemal ev dema tu temaşe dikî ez ê çend numuneyan bidim mesela li Rojavayê Kurdistanê komên Suryan hene komên Ermenî hene komên Aşûrî hene û PKK li gel wan hevpeyman e dîsa li Şingalê li gel heştî şeعبî hevpeyman e û ew komên ser bi PKK li Şingalê müçe maaş ji heştî şeعبîyê distînin yanî ev ne tiştekî veşart ye û tiştekî gelekî mühim niha li Mexmûrê jî heman tiştê ku Şingalê heye li Mexmûrê jî heye ev babeta li Bakurê Kurdistanê jî ev toleransa PKK ji wan kom û grûpên ne Kurd re gelekî zêde ye lê dema ku mesele dibe Kurd tehemmûla wê ji hevgirtin û rêkrêziya Kurdî re tune ye piştî her êrişê ew kesên ku li gel PKK ne goya rewşenbîrin goya nivîskarin banga edebiyata birakujiyê dikin tiştekî wisa tune ye Herêma Kurdistanê herêmeke de facto ye serweriya wê heye û pirsa Kurdî jî li her çar parçeyên Kurdistanê jî pirsa serweriyê ye îro li başûrê Kurdistanê serweriyeke meşru ya Kurdan heye û mafê her Kurdîye ku wê serweriya meşru Herêma Kurdistanê biparêze îro nabe ne PKK ne Partî Demokratîk Kurdistanê İran ne jî PEJAK ne jî PAK wê serweriya Herêma Kurdistanê bin pê bike ne meşru ye ku ew karê PKK li başûrê Kurdistanê dike û divê demildest dev ji wan kiryarên xwe berde lewre
yani med ev de jî dît piştî rêkeftina Şingalê ya Herêma Kurdistanê û Iraqê aliyên siyasî nûnerên aliyên siyasî yên de Iraqê û Herêma Kurdistanê welatên Kendava Erebî, welatên Yekîtiya Ewropayê, Brîtanya, Kanada piştevaniya xwe ji rêkeftina Şingalê re anîn ziman. Bilakis heştî şeعبî ku em dizanin dijminê Kurdan e, dîsa her wisa wezîrê Serokwezîrê Bereyê Iraqê Nûrî Malikî, Heyder İbadî û İranê nerazîbûna xwe derbarê rêkeftina Şingalê de anîn ziman. Kek Mihemed Salih her divê çerçeveyê de ji te bipirsim niha. Rêkeftina Şingalê de helbestek wisa. Niha hêzên navnetivî, platforma navnetivî, demokratîk ya cîhanê piştgiriya xwe ji Herêma Kurdistanê re dest nîşan dike. Amerîka Wezîrê Derveyê Amerîkayê Mike Pompeo dest nîşan dike dibêje ku Herêma Kurdistanê tecrübeya wê tecrübeyeke ji bo me weke Amerîka jî kul rojhilata navîn em Sûdê ji wê tecrübeyê werbigirin bi taybetî jî navê Cenabê Serok Mesûd Berzanî tîne ziman. Her wiha di yanî welatên Yekîtiya Ewropa di wê çerçeveyê de tev digerin. Niha li Rojavayê Kurdistanê jî yani welatên Ewropayê hêzên hevpeymanan dixwazin diyalogaka Kurdî çê bibe. Qandîl PKK dest nîşan dike dibêje ku lazim e hêzên derve di vê danûstandinê de cih negirin. Heta Cemîl Bayik dest nîşan kir ku ew vê danûstandinê vê diyalogê ji medya wergirtina an got awayekî negatîv xwe nêzî kir. Gelo ew aliyên got PKK di herêmê de li gel wan tev digere û dijberiya destkefteyên Kurd dikin. Nirxandina te li ser wê yekê bigirim keke. Ev ya rast ku ez ê bînim dîsa dêm ser babeta Şingalê, Şingal herêmeke gelekî stratejîk e û ji xwe em hemû dizanin di sala 2016 de Herêma Kurdistanê piştî ku Şingal bi operasyoneke berfireh ya pêşmergeyan ji destê terorîstên Daişê hat rizgar kirin. Hevpeymaniya NATOyê hêza dijberiya Daişê koalîsyona navnetewî piştevaniya li hêza pêşmerge dike û Şingal cihekî gelekî stratejîk e. Îro heştî şeعبî li Şingalê bicî bûye. Heştî şeعبî ji ser rêya Şingalê bi her awayî xwe dikîne Sûriye. Ji Sûriye xwe dikîne heta Lübnanê û Yemenê. Ev tê ev rêya İranê ye bo mîhwera Şîe, bo mîhwera Hilala Şîe. Yani ew kiryara ku niha PKK aloz dike li Şingalê, li herêmên dinyê başûrê Kurdistanê yekser plana Hilala Şîe ya İranê ye. Di medyaya İranê jî de ez baş dişopînim medyaya İranê. Medyaya İranê hêzên PKK weke hêzên muqawemetê dest nîşan dikin. Weke hêza berxwedanê dest nîşan dikin. Yani ev tê wê maneyê ku İran li pişt van bûyeran e. İran dixwaze destêwerdanê di Herêma Kurdistanê bike û ji ser Şingalê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û ji Rojavayê Kurdistanê Sûriye û Lübnan û Yemen û ta ku destê wan bigêje beramber mihwera İsraîlê, mihwera Amerîkayê. Belê belê gelek spas çavderê siyasî Mehmed Salih Bedirxan ku ji Mêrdînê tu li gel min. Spas xweş, Maliya bak. Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara dûrxistina Wezîrê Bergiriyê Amerîkayê Mark Esper da Donald Trump li ser Twitterê ragihand ku erkê Mark Esper bi dawî aniye û kêf xweş im ku rêveberê navenda niştimanî bû rûbirûbûna terorê Christoph Miller ku civata pîran bi tevayiya dengan biryara dest nîşankirina wî daye dê yekser bi wekaletkarê Wezîriya Bergiriyê bike. Piştî hilbijartên Amerîkayê hin agahî behsa destşikar vekşandina Mark Esper kiribûn